Dema ku tu dibînê demonstrasyonê ku derdikevin li hemberê Tirka, careke dîtirkê sûretê Ocalan têne bilindkirin, eva bi xwe di bakê Tirka bi rengekî zelal û hişkere dibêjê hê ev dever mane gerek hûn va devera jî bixine bin destê xwe de ya na û na. Di rastiyê de dema em rastiyê zelal bikin, dema ku îtîfaqek hebû sih û du kîlometr ji wê derê derkevin, ka sih û du kîlometr ku ji wê dê derketine di rastiyê de. Ka di rastiyê de sûretê Ocalan îro çi qasî dûrî Zirganê tê hildan, çi qasî dûrî Misêbînê tê hildan, çi qasî dûrî Sirûcê tê hildan. Evane rastiya ku dinya li ber çavê xwe dibîne yanî heta Ewropî, Amerîkî vê rastiyê dibînin û nemûna wê ne ku bi teyarê bê wa balefirê ku di dema dawî de heta niha sê cihê wana bombe kirin. Ez bawer im ev name ne zelal in ji aliyê Amerîkiya ke vê mecalê Didête Tirka yanî ji saladariya Mazlûm Kobanî û Qendîlê re dibêjê rê li pêşiya we tune ye.